Li her deverî ev gotin derkeve pêşiya min. Li her deverî. Ez ji xwe re li sikakê dimeşim, şş, ka were were Erdala bê ya bi Xwedê we ka were were Erdala bê. Erdala bê. Ew vîdeoyê te hene ew vîdeoyê te. Ew vîdeoyê te vîdeoyê te. Ez wa vîdeoyê te temaşe dikim a. Ê go bibîne ê bê qey vîdeoyê min î porno hene. Birayê min nego xwe belî neke. Wey mala we ava spas dikim xortno hûn her hebin. Fotraf he karim hevdî re wênekî jî bikişênin hûn her hebin ciwanno. O Erdala bê ev tu çiqa cidî lo. Wala tu ne qomîkî jî. Ê birayê min ew tiştekî dî ye ez di jiyana xwe de neyekî qomîk im. Tenê li ser sehnê. Ma me gotiye çi? Wala digotin cîne wî rabûne. Li berber, berberê hevalê me jina ez nizanim çawa ye, lê berberê mêra. Berber hene nav me de? Kî ya? Te te berberê mêra yî birayim. Ha tu cara dî jî hatibû. Yek ez te behsa behsa te kim tu zanê. Berberê mêra bixwaze win çi bikin win wê dikin. Kontrol destî wî de ye. Yaw ew eyara avê. Ez nizanim çima nikarin wê eyarê çêbikin. Nîvê havînê aveke kelandî, nîvê çile jî ew ava cemidî bi serê we dakin. Ay, ay, ay. Sohbeteke genî. Abê ne ji çixarê bê ez dikarim salekê rojiyê bigirim. Herê tu dibê çi ji xwe el te nahisim. Yaw abê ev tu çûye kîjan berberî yaw he? Bi Xwedê berber xwe te de elimandiye. Abê kîjan şampuan? Herê mêrê min ji xwe şampuanek tenê li wir e. Ha ev çi ye ev? Ka bila yek di nav we de ji min re bêjê. Ev çi ye? Yanî ev çi bû av tev çû pişta stûyê min. Maskeyekê li rûyê avê xin. Ew maske jî çi ew zanin? Ew xweliya sor xiste herî çelp. Heqê berber bû 500 milyon. Ew xewliya genî ewa devê derî. Yanî çi ye vam şûştiya? Belkî ew xewlî berî te serê 500 heba pêça bê. Rojekê anî ew xewlî li dora serên pêça tam serê min rakir, yek hatiye heta ber rûyê min vekiriye vîdeoyê dikişênê. Birayê Meyz dev riyêm tev kif e. Kes min nas jî nake. Ka bere serê min bişoyê, em pişt re bi hevdî re vîdeoya bikişênin. Em ê bi hevdî re wêneya jî bi. Oo, tu jî! Ma me çi kiriye? Wala tu li ser sandelî rûniştiye, lê sandeliyê te zehf bilind e. Belî ye cîne te rabûne.